Îranê ceribandinên nukleerî yên veşartî pêk anîne. Civîna Lijneya Rêvebir a IAEA îro nehê heyva şeşa 2025 li Viyanayê dest pê kir û berdewam e. Di civînê de Rêvebirê Giştî yê Ajansê Rafael Grossi ragihand ku Îranê heta niha ti ravekirinek ji bo şopa uranyumê li cihên nediyarkirî nedaye û gihandina rêziknameyê kêm kiriye. Wî her wiha nîgeraniya xwe li ser gihandina neqanûnî ya Îranê bo belgeyên nehênî yên IAEA nîşan da û ew wek binpêkirina baweriyê bi nav kir. Grossi banga hevkariya bilez a Tehranê kir. Hevdem sê welatên Ewropî ligel Yekîtiya Ewropî proje biryarnameyek pêşkêş kirin ku tê de Îran bi sedem pabendnebûna bi erkên parêzbendiyê binpêkirina rêkeftinan dibîne. Ewropa di wê baweriyê de ye ku berdewamiya vê rewşê nayê qebûlkirin û daxwaza hevkariya bilez a Îranê bi ajansê re kiriye. Eger ew biryar were pejirandin, Îran dê bo yekem car piştî 20 salan bi awayekî fermî bê pabendiyê bibe, ku ev yek jî dibe sedem ku dosya ji Konseya Ewlekariyê re were şandin û mekanîzmaya teşkele û vegerandina sizayên NY were vegerandin. Civîn heta 13ê Hezîranê berdewam dike, encamên dengdanê û her wiha helwesta Çîn û Rûsyayê dê di rojên pêş de diyarker bin.